Herdem û hemû demê we bê kêf û xweşî bin temaşevan û guhdarên Radyo Dirbêsî FM. Em careke din li we vegeriyan vê gotinên pêşiya. Gotina ku ji bo îro me hazir kiriyê dibêje Malê xirab li xwediyan vedigere. Wateya vê gotinê çi ye? Niha em ji welatiyê xwe nas bikin. Merhaba. Ehlen û sehlen. Çay baş e? Baş elhamdulillah sax bin. Xalo em karin te nas bikin? Em Hüseyinê Sefer im. Bavê Edîb im. Ser sera ser çava. Gotin me pêşiya hê xalo. Dibêje malê xirab li xwediyan vedigere. Mana vê gotinê çi ye? Rast manê xerab li xwediyan vedigere. Her destê kêcikî xerab be vegere xwediyê xwe yê ewilî. Yanî wek çi xirab yanî? Yanî wek tiştekî xerab be, ne mezbût be. Xwedê tu bid yekî, yekî din biselim yekî din ew ê vegerin ya bo veger veger ew ê belê ê asasî ew ê bê evaya malê xerab li xwediya vedigere. Ew ê bê cihê xwe yê asasî. Wey saet xweş bê malî ava. Ehlen we sehlen. Sabr. Merhaba. Ser çavê me ehlo sala. Çay baş. Sav ser serê me. Em karin te nas bikin? Aleddîn. Wey ser sera ser çava. Birayê Ala gotin wê pêşiya heye. Dibêje malê xirab li xwediyan vedigere. Ev çi manî dide? Ya vedigere wek ana meselen em ê bînin ser xidra xwe em nabin ser hinkî dinê. Yani ana ez xidra ez bînim mixelef bi feradan kerez ya teyfêkî bi mixelef bi ez nizanibim ez vekim xerabe bi zêd xwediya vegerin. Saet xweş bê malê ava. Ser serê. Merhaba. Ser çava ala sala. Çavayî baş e? Rast sağ ol. Em karin te nas bikin? Bavê Ehmed. Bavê Ehmed şixulê te çawa ye li vir? Walla elhamdulillah idare dibe. Baş e. Gotek me pêşiya heye. Dibêje malê xerab li xwediyan vedigere. Te mana ye? Malê xerab li xwediyan vedigere yanî mena wê wek mere tişkî bide Wala me satilek dehan bide em ser xwe dibêjin. Her malê ew dehan fesidî bi. Ê camêr çi bikî jê? Dîwara bide dîwar edem bibe. Ew ê li xwedî vegere. Ew wilo dibe. Mena wê teqrîben wilo yî. Ew mela pêşiya ew berê ew belkî ne ser dehanê ne ser tişkî din bi ser tişkî din bi. Bes îca ana li gor waqî'ê me îro wilo tê yanî. Te spas dikin saet xweş. Kes li malê xerab nabe xwedî ji ber ku ew malê han li ser navê wan kesana tê naskirin. Ew malê xerab herê kû derê dîsa li xwediyê xwe vedigere. Ev bû wateya gotina me ya ku dibêje Malê xirab li xwediyan vedigere û li vê derê me xeleka xwe bi dawî kir, hetanî xelekek din bimînin di nava xêr û xweşiyê de xatirê we.